Hûn ê niha nûçeyeke gelekî xerîb li ser ekranên Rûdawê bibînin. Temaşevanên hêja di şerê Îran û Îsraîlê de tiştên xerîb çêdibin. Mesela berî niha bi çend deqeyan berî werim stûdyo, Îsraîlê televîzyona fermî ya Îranê di dema weşana zindî de bombebaran kir. Bêjara televîzyonê ku navê wê Seher ên ku li stûdyo kar dikirin, li televîzyonê kar dikirin hatine kuştin, hejmarek jî birîndar bûne. Di derbarê vê êrişa li ser televîzyonê de heta niha Îsraîlê tu daxuyaniyeke fermî nedaye. Her tiştekî nû di derbarê wê êrişa li ser televîzyonê de hebe ev em ê ji we re bînin ser ekranê lê vê ji we re bêjim ew avahiya saziya televîzyon û radyoya Îranê ye. Hejmarek televîzyon û radyoyên Îranê li wê saziyê weşanên xwe dikin yanî saziya fermî ya televîzyon û radyoya Îranê ye. Îro şerê Îsraîl û Îranê derbasî roja çarem dibe. Şer, şerê dronan e, şerê rokêtan û balafiran e. Yanî ne şerê rû bi rû yê serbazan e, şerekî klasîk. Ew modêla şer êdî nemaye. Eger em nifûsa her du welatan bidin ber hev, cudabûneke gelekî mezin di navbera wan de heye. Mesela nifûsa Îranê 90 milyon e, nifûsa Îsraîlê 9 milyon in. Ji xwe re hesab bikin, yanî Îran 10 caran ji Îsraîlê zêdetir e bi hejmara nifûsê. Şer her ku diçe mezintir dibe. Serokwezîrê Îsraîlê Netanyahu eşkere îro got, wê şer berdewam bike heta ku ew Îranê bi temamî felc bikin. Ji bo ku Îran nikaribe Îsraîlê tehdît bike. Bi giranî êrişa li ser Tehranê bû îro zêdetirî 80 cih rastî lêdanê hatin. Derdora balafirxaneya Mêrabat navenda Parçîn ku navendeke leşkerî ye, cihê mayîna serkirdeyên Sûpapasdarên Îranê li wê devê devera Mehîrdest û bajarokê Qudis hatine bombebarankirin, yanî bi giranî ew dever hatine bombebarankirin. Balafirgeha leşkerî ya Baharistan, avahiyên Supa Pasdaran li cadeya Pîrozî li Tehranê ne. Avahiya îstixbarat û polîsan, navendên atomî yên Îsfahan û gelek cihên din hatine bombebarankirin. Yanî Îsraîl van cihên ku li ser ekranê divê Taçê de dibînin ew dever hemû bombebaran kirine. Îsraîl dibêje ev cihên ku hatine bombebarankirin sivîl li wan deran namînin. Cihên serbazî ne, cihên ku lê atom tê yan jî yoranyum tên meyandin li wê derê hatine bombebaran kirin. Ev ew nexşeye min hez kir hûn vê nexşeyê bibînin lê bi giranî îro Tehran hatiye bombebaran kirin. Ew rewşa herî dawî ya şerê Êran û Îsraîlê bû. Me ji we re anî ser ekranên Rûdawê li vê derê li Hewlêrê çi bûye? Agirekî mezin bi kampa Behrikê ketiye. Peyamnêrê Rûdawê Ferhad Dolemerî ji cihê bûyerê ji cihê ku agir pê ketiye li gel min e. Ferhad bûyer çawa çêbûye? Agir çima derketiye? Û encamên vî agirî çi ne? Dilbixwîn, min êsta li kempî Beherkem taybete bi aware Iraqîkan, aware nêvxoyekanî Iraq. نزیکەی نیو کاژێرێکە لەو کەمپە دەگوترێت بە هۆی تەباغی شیولێنانە و چەشتێنانەوە ئاگر دروست بووە. نزیکەی 20 کەرەڤانە لە نێو کەمپەکە ئاگریان گرتووە. ئێستا تیمەکانی بەرگری شارستانی یاری گەیشتوونەتە شوێنی ڕووداوەکە. بۆ ئەوەی هەرچۆنێک بێت ڕێگری لە تەشەنەکردنی ئاگرەکە بگیرێت. دەگوترێت یانی بەشێک لە کەرەڤانەکان یانی ژن و منداڵی تێدا بووە، تواندراوە بەشێکی زۆریان ڕزگار بکرێن. تیمەکانی بەرگری شارستانی لە سنووری بەحرکە نزیکەی 3-4 تیم هاتوون، خەڵکێکی زۆر لێرە هاوکاری تیمەکان دەکات بۆ ئەوەی هەرچۆنێک بێت ڕێگری لەو ئاگرە بکرێت، ئاگرەکە نەگاتە کەرەڤانەکانی دیکە. دەگوترێت نزیکەی 20 کەرەڤانە بە تەواوی سووتاون، یعنی ماڵی تێدا بووە، ژن و منداڵی تێدا بووە. بەپێی ئامارە سەرەتاییەکان یعنی کەسێک منداڵێک سووتاوە، بەڵام تاوەکو ئێستا دیار نییە کە ئاخۆ دۆخی تەندروستەکەی چۆنە. زۆر مەڕۆ پێش خەڵکی زۆر ئێستا ئەوانەی لێرەن هەمویان سەرقاڵی کوژانەوەی ئاگرەکەن و تیمی تەندروستیش هاتوون بۆ لە شوێنی ڕووداوەکە یعنی ئامادە بن. بەشێکیان هاتوون بۆ ئەوەی کە ئەگەر زیانی گیانی یان کەسی سووتان هەبێت بگوازنەوە. دەگوترێت تەنها یەک حاڵەتێکی سووتان هەبووە، منداڵێکە، ئەویش هێشتا نازانرێت کە دۆخی تەندروستیەکەی چۆنە، گیانی لەدەستداوە یان نا، بەڵام ئەمە بەپێی لێکۆڵینەوەکان و ئامارە سەرەتاییەکان تەنها کەسێک سووتاوە، حاڵەتی گیان لەدەستدانی تۆمار نەکراوە، بەڵام ئاگرەکە زۆر لە تەشەنەکردندایە. تەشەنەکردندایە تیمەکانی بەرگری شارستانی سەرقاڵی کۆنتڕۆڵکردنی ئاگرەکەن، چونکە کەرڤانەکان هەموویان بنمیچەکەیان لایلۆنی بەسەردا داپۆشراوە، لە سەندەویش پەنەڵ دروست کراوە، ئەمە هۆکاری زۆر تەشەنەکردنی ئاگرەکەن. لەنێو کەرەڤانەکانیش تەنار ئەنی سۆبەی چێشتلێنان لێیە، غازی لێیە، ئەو کەلوپەلانەی کە لێن کە زوو گر دەگرێت و دەبێتە هۆی ئەوەی کە ئاگرەکە تەشەنە بکات، بۆیە تیمەکانی بەرگری شارستانی لە هەوڵی ئەوەن یانی ئاگرەکە کەرەڤانەکانی دیکە نەگرێتەوە بۆ ئەوەی زیانەکە کەمتر بێت. دوایەوە لێکۆڵینەوەکان لیژنەیەک پێک دێت پێک دێنرێت بۆ بزانرێت کە هۆکاری ئاگرەکە زیاتر چ بووە، زەر و زیانەکان چەند بوونە. ئەمە ئەوەی دەبینی یانی ئاگرەکە زۆر زۆر لە تەشەنەکردندایە دڵخی یانی پێدەچێت ئەو غاز و ئەو نەوتەی کە لە نێو کەرەڤانەکاندا هەیە خەڵک بۆ چێشتلێنان بەکاری هێنابێت ئەمانە بتەقیبن و ئاگرەکە وا بکات کە زیاتر تەشەنە بکات. بەڵام تواندراوە لە قۆناغی یەکەم ئەو خەڵکەی کە لە نێو کەمپەکە نیشتەجێن، ئەو ماڵ و منداڵەی کە هەن هەموویان دەربێنرێت، زیانی گیانی کەمتر بێتەوە. بەڵام ئەوانەی کە پێشتر دەگوترێت لە شیرینی خەودا بوون و نیوەڕۆ بووە و دوانیوەڕۆ بووە، بەشێکیان ماونەتەوە ینی ئاگاداری ئاگرەکە نەبوونە، بەهۆی ئەوە کە وای کردووە ئەم منداڵە بسووتێت، بەڵام تاکو ئێستا نازانرێت دۆخی تەندروستیەکەی چۆنە. توانراوە ئەوانەی کە هەموویان ئاگادار کرێنەوە، یانی تەواوی کەمپەکە چۆڵ کراوە، هەموویان ژن و منداڵەکە هاتوونەتە دەرەوە، نزیکەی 500 کەرەڤانە دەبێت تەواوی چۆڵ کراوە. ئەمانە تایبەتن بە ئاوارە عێراقیەکان، ئەوانەی کە لە شەڕی داعشەوە ماڵ و حاڵی خۆیان بەجێهێشتووە و ئاوارە بوونە، ئاوارەی موسڵی تێدایە، سەڵاحەدین و بەشێک لە پارێزگاکانی دیکەی عێراق هەموویان لێرە نیشتەجێکراون ماوەی چەند ساڵێکە. بۆیە تیمەکانی بەرگری شارستانی ئێستا بە هەموو تواناکانی خۆیانەوە هەموو بنکەکانیش ئاگادار کراونەوە لە یارمەتیدانی ئەو تیمە کە هاتوونەتە ئێرە تەواوی بۆی بتوانن ئاگرەکە کۆنترۆڵ بکرێت و زیانەکان کەمتر بن. گەلەک سپاس فەرهاد دۆلەمەری ji kampa Behrikê ku agir pê ketibû zor zor spas. Li navçeya Safîta li parêzgeha Tartûsê ku gelekî naskirî ye li rojavayê Sûriyê ye, dronek bi ser malekê de ket û şewitî û encamên wê bû jinek hatiye kuştin. Ji destpêka şerê Îsraîl û Êranê ve zêdetirî deh dronên Êranî li ser çend navçeyên parêzgeha Der'a û Qonêtara ketine. Wezareta Hawarçûnê ya Sûriyê ji welatiyan dixwaze ji dronên ketî bi dûr kevin û tenê rê bidin tîmên pispor ku karê xwe bikin. Ev mal li navçeya Safîta ya parêzgeha Tertûsê ya Rojavayê Sûriyê ye. Deronek lê ket û şewitî, di encam de jî jinekê canê xwe ji dest da. Cîran dibêjin ew deron ji aliyê rojhelat ve hatiye. Çavkaniyên fermî û xwecihî goman dikin Îranî be û rêya xwe şaş kiribe. استيقظنا اليوم الساعة 10 الصبح على صوت انفجار قوي كتير طلعنا Em îro di demjimêr deh û nîvê sibehê de bi dengê teqînekê gelek mezin şiyar bûn. Dirûnek li malekê ketibû. Ji aliyê rojhilat ve hatibû. Agir bi malê ketibû. Jinek di nav de şewitî. Ez û hevalê xwe derbasî navayê malê bûn me jin rakir nexweşxaneyê. Lê şewa tewey gelek giran bû. Piştre tîmên hewarçûnê li gel xelkê gund Agir vemirandin. Ev jî deroneke Îranî ye li gundê Eyn Zibde yê Quneytrayê li başûrê Sûriyê ketiye xwarê. Xelkê gund dibêjin, Spas ji Xwedê re, eger biteqiya wê karesatek li pey xwe anîbûya. Niha parêzgehên başûrê Sûriyê ji ber deronên Îranî yên bo ser Îsraîlê tên şandin, derd û êşan dibînin. احسست بصوت غريب يعني حسيت انه Min dengê dronekê bihîst ku nêzîk dibû. Her diçû zêde dibû. Dûrî mala min bi 30 metreyan. Dûrî sentrala elektrîkê bi 15 metreyan ket xwarê. Spas ji Xwedê re li cihekî vala ket xwarê. Eger biteqiya dê karesatek çêkiriba. Wê mal û malbata min şewitîban. Hêzên ewlekariyê yên Sûriyê derona ketî ji navçeyê rakirin û bar kirin. Çavkaniyên fermî yên Sûriyê dibêjin, ji roja Înê sêzdeh vê mehê wate ji destpêka şerê Îran û Îsraîlê ve zêdeyî deh deronên Îranî. li çend navçeyên parêzgehên Der'a û Quneytrayê yên başûrê Sûriyê ketine, lê heta niha ti ziyanên madî û canî nebûne. Lê tirsek mezin ketiye nav xelkê navçeyê. Lewra Wezareta Hawarçûnê ya Sûriyê daxwazê ji welatiyan dike ji deronên ketî dûr bikevin. Tenê rê bidin tîmên pispor karê xwe bikin. Lolo Xan, Rûdaw.